Ez bêjime te, ev wê tu dibînî di vê rê de, li dîv hemî dêrasata, ew ne di heqîqî ne. Yanî emrê vîdeoyekê, dirêjiya vîdeoyekê 25 deqîqe û vî şolî dikin, Ma'al ilm ji nomêreke ha du sê deqe pênc deqe eva tu yê wêneyekî nîşa te dent mêşkê te da yê çê dikin ku wêneyekê komeka fêl û û fêlbaziyayê tê de hey. Wextê sibayê tu jinê tênî. Û tu dibînî eva 25 deqa, 10 deqa, 15 deqa vî şolî dikin. Û tu li gel xêzana xwe du deqa sê deqa re'sen înhiyareka cinsî dê li dev te çêbî. Tu dê wisa êye tê gihandin tu mirovekê faşil î di heyata zewcî de. Tu mirovekê faşil î. An jî hevjîna xwe dê faşilî danê. Wextekî de ku ev ê dîrase li ser kirîn, dibêjin ev e çendîn dermana û şirenqat danin heta vîdeoyeka wisa çêdikin. Piştî hingê tu mexdû'î. Careka dî e bi ciwaniya van. Tu nizanî her êk ji van çendîn niştegeriyê ciwankariyê û ciwaniyê bo diken. Heta bi wî rengî nîşa te diden ev ê heyî. Wextê tu tê hevjîniyê pêk tînî, tu wê nabînî awal dev. Tu şaşê vedikey û 50 vîdyo pêk vet erz kirîne û tu di jiyana xwe de li gel hevjîna xwe hema heta tu mirî tu dê yekê bi tenê bînî. Ev e ya zeîf e te yê di qelewê didîtîn, ev e ya qelew e te yê di zeîfê didîtîn, ev e ya reş e te yê spiyê didîtîn, ev e ya spî ye te yê di reşê didîtîn, ev e ya wechê asyewî ye te yê yabanî û efrîqî û hemî kurel erdê ya li pêş çavê te. Mehna wê dê çi lê heye? Dê biye mirovekê ya nuqta dê ev e dê zî dilê te jinka te sar bîtin. Û ev ê tu wê rê de ne hema pisanayî ne ka were tu were jinka min bila jinka min biçita mala bavê xwe. Wisa nîne. Lewa dê heyateka faşil bi rê ve bey. Ev e jî yek ji wan nuqtêt gelek gelekêt metirsîdar e. Nuqta dê ez bijime tu mirovekê şad vî. Bo çunku tu yê sehtke ye hindek mirovêt şad. Yêt hinde tişta diken ku xwe heta li alema heywanê nîne. Eva eve diken û eva tu li vêrê dibînî û eva ew diyar diken ku xweşiyekê pê dibin, yeqînen bizane wisa nîne. Yeqînen bîne bizane wisa nîne. Bi taybetî wekî ev ev şola xelet tête kirin, ne li gel wî cihê Xwedê danayî bête kirin. Li gel cihê dî ev e wê gavkê taban ev e êşêt mezin jê çêdibin û bi taybetî bo jinkê ezabeka mezin e û ev e li Morîtanya ev tişteyê heyî jinik wekî emrekî yanî fetreyeka dirêjê re ve li gel tête kirin her du cihêt destnivêjêt bine êk. Lewa welê têtin ku bêna dest haşa destnivêja stîriş cihê ya zirav têtin û lewa evan jinka dikene derê ji nav xwe. Heta navekê hê dibêjinê menbûzat. Û çin şikefta û çolûçiya dijîn. Lewa eva ew nîşa te didin tiştekê şaz e, nebûye û nîne jî di heyata zewciya diriz de. Û ne ew e ku wekî xwe diyar dikin xweşiyê pê diben manayê xweşiyê ne xêr piştî hingê çin çendîn derman û îlac û emeliyata bo dikin ku sera wê ewa wa nîşa te day ku yê xweşiyê pê diben. Li gel hindê ez bijmê tu tu yê tu wehmekê da dijî. Eva tu dibînî qet ne waqe e. Eva tu dibînî qet ne waqe e. Lewa eve dê têgihiştina te têk detin li gel heyata zewcî. Tu dê ey dê bînî panê eval dev mosa nîne. Eval dev zelamê mosa nîne. Eval dev jinkê osa nîne. La tu tu wehmekê da dijî. Nuqta dî ez bijmê piş raz be. Arîşe dê bo te çêbin gel xêzana te. Gel zelam. Yan gel jinka te ka tu kîşkî. Ekîd diçêbin. Bo çunku eva tu dibînî, eva tu seh dikeyê û min talebeyê dîtî li gel me bû li macistêrê. Kurdekî Îranê zîrekî bi kompûterê veja kiçik hemî corê kiçikal dor kom bûn. Yet Îranî û yet Sînî û yet Malîzî û yet Hindî û yet ewê dî. Û ew jî bo exlaqê xwe bi ser û ber. Da ed nîşa vê da tin şevekê li defnê da nîşa da. Rojekê ez av tune rê niştîn. Min gotê tu yê bijinî? Gotê nexêr. Min gotê tu dişê jinê bînî? Gotî nexêr. Gotê tu dizanî tu bo çî neşê jinê bînî? Gotî ez pîçekê dizanim. Min gotê ka wê pîçê bo min bêje. Gotî ez neşêm mîn me yanî hemal mal tune û ew ê dî. Min gotê ne. Babetê te ne ew e. Tu yê deh kiçka pêk ve dibînî. Û ev e bes li vêrê ye hey wextê tu telebe wextê tu nîşa teleba didê. Subahî tu diziviriya mala xwe li gundî. Kes niye bête devte û hema misteed bît xwe bi deste ve berdetin û û ew ê dî. Dîmînî dê heta tu mirî îhtîmal e tu êkê bînî bike du heke tu nav irfê heve de hebî du sê û çar. Lewa Gotî, gotî tu dizanî ez her vê gavkê wê hizirê dikem, ez dê çawa şêm heta ez dimirim ez li gelêkê bi tenê bim. Min gotê te bes yek rêka heyî. Got ê, min got vê gavkê va şola pêlî. Lawa evê evê fêl boy va xirat bênêtin, bijmê tu neşê dil gelêkê bijî. Ya dî, ez bijmê tu ney mirtahî. Ne xwe ne diyar ke tu wan du deqa, pênc deqa, deh deqa wê nîv saeta tu saet keyê tu yê xweşiyekê dibey. Bes wellahî çunku ew xweşî ne tu wan rêka daye evê Xwedê danay ew xweşî çêbibîtin. Lewa pişt êş de bo te çêbît, lewa leşê te û xew û gileşgiranî û lewa jî Tu dê hêdî hêdî di emeliya cinsî de dê bere feşelê veçî. Bo çunku ava tu li vêrê dikey, ev diya tu li vêrê ber veçî, tu neçarî yanî ne ew bi rêketiyê dirist e, dê roj bo rojê lewa li wêra dî dê bere feşelê veçî. Û tu dizanî hindekê teyn hêştî te vêt law fêl bûyn û wekî dîn û îman û adat û teqalîd Tesîrê lê neken. Yê neçar boy biçît hindek hevalêt xwe bîn te dev xwe, li gel xêzana wî wî tiştî biken da şnîka ew bişêtin biçîtin wî şûlî biketin. Lawa kartêkirina wê ne kartêkirineka ya ya tebîî ye. Nuqta dî ez bijime tu wastiyay û tu yê muşeweşî û tu yê yê şirrî yê şirrî. Ev ê baş welat ket yê şirr e. Çunku yê hîlal nefsa xwe diketin. Çunku yê di wextekî de vê diketin ew wext ne wextê hindê ye. Em hemî dizanîn bara pitir çûna nivîn û nivîn û jin û mêrînî bi şevê ye. Û bi şevê jî piştî hingê xeweka dîv de heye. Ew ê xewê Rebbê te çunku bi rêka dirist bûye bo te tewîz diketin. Bes eva dî çi wext nînin hema nîvro ye spêdê ye mexrebe eyşa lewa tu mirovekî wastiyayî. Li gel hindê ez bêjim tu xisareti. Tu xisareti. Te leşê xwe ji dest day. Te ha fitrata xwe ya paqij ji dest day. Te exlaqê xwe ji dest day. Te dînê xwe ji dest day. Û te qiyameta xwe jî ya ji dest day. Te Rebbê ji xwe êciz kirî. Û te pêxemberê ji xwe êciz kirî. Û te keyfa şeytanî aynay û te melaîketê di xwe de êciz kirî. Lawa tê di xisaretê yeke mezin de dijî. Nuqta dî dibêjime xişka birayê xwe tu çi cara jê têr nabî. Wekî vexwarineka avê ya ji behreka sîr. Û tu narawestî jî. Û hemî dîrasat dibêjin. Ev mirovêt yanî dikevne di xeletiyê de cinsî de xwe ji derveyî çarçovê xêzanî ku zînayê dikin, 300 ji sedê ew in ew ê li dî van şola diçin. Li gel hindê ez bêjim tu yî gunehkar î û te riyê şermê te yê lade. Şerm nema li dev min û te. Lawa hema ha gelek şolêt bê serûber dikin. Li gel hindê ez bijme te tu qurbanî. Tu ne betal î. Tu qurbanî. Tu yê pîlanê hindeka tatbîq dikî. Û hişyar bî, hişyar bî. Tu yê hatê teswîr kirin jî. Çunku bi van mobayla û bi van înternet û kompûter û cîhaz û ew diya, kamîraya tê de hey çî gava te vekir ew şêtin li wê rê daxil bîtin û te bi wî şiklê bê serûber teswîr jî biketin. Li gel hindê em bêjîn tu yî nisaxî. Tu yî nisaxekê nefsî û li gel hindê tu nisaxekê cesedî jî. Boçî? Ha, çimku ev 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 dîvçûna van tişta gelek tesîrê li wî diketin evê li dîv gelek çî li dîv hemî dîrasata ku evet heyata zewcî da neşêtim diristî. Wekî neşêtin dê çi ketin? Dê çite doxtorî. Wextî çite doxtorî dê bi şiranqa û hebka welê ketin ku carekê yanî ew bişêtin bi diristî heyata xwe ya zewcî bi rêve bibetin.